Hîmê tesîsên yên civakî tê avêtin. Di nav vê tesîsê de em bêjin cihê taziyê heye, parka zarokan heye, cihê malbatê heye. Ka werin em herin hîmdanînê. Li taxa Yunus Emre tesîsên civakî, li taxa Akçakaleyê cihê taziyê û parka zarok û malbatan. Li Midyata Mêrdînê xebat û veberhênan dewam dikin. Midyadê super e û ne ku Weysî Şahîn bike kesî dîtirê nake û zaf tiştekî xweşik e. Zaf zaf qenc e, tiştekî qenc e û îhtîyaciya milet e û Xwedê ji wan razî be emekê we kê emek dîtibe bêre Xwedê ji wan razî be. Li navçeyê hîmên sê cihan bi merasîman hatin danîn. Waliyê Mêrdînê, gelek rayedarên bajêr û welatî jî beşdarî merasîman bûn. Mala wa tev de ava û ehaliyê ku li vê dê niha bûne ser sebeb û av talêb kirine, mala timama ava, em gelek memnûn in, kêfa me gelekî tê. Ji miletê wê re ser xêrê bê Rebbî û parkek ji bo zaroka. Ev mehl hebkî li kenarê bû, ji bo wilo em kêfxweş in. Çav li rê ne hemû xebat di demeke kurt de biqedin û ev der bikevin xizmeta xelkê navçeyê.